Mila we navê wan bîstiye, eşîra Mila zemanekî koçer bûn. Mezinê wî zemanî di her zemanekî di memleketekî de begek hebûe. Begê wî zemanî jî Xalid Begê jê re digotin. Xalid Begê mezinê memleketê Milaniyê bû sê heb pîrekî wî hebûn. Sê heb pîrekî wî hebûn û sê heb zarokê wî yê sengelekî hebûn beradayê bûn kêrî şeylayê Xwedê nedatin. Eger ne kurê Xalid Begê bûna xelqê wan nedikire servanê deba. De înce di nava eyla Milaniyê de Her begekî wezîrê wî hene, aqildarê wî baş mişawirê wan hene. Wezîrê bavê Xalid Begê cê re digotin Kalo. Berê navî Kalo bû ji xwe. Navî asas Kalo bû. Belê. Ew Elî her du birayê hev bûn, zav zengîn bûn. Di zemanekî de yanê wisa gaştê wezîrtiya Xalid Begê jî kir, êdî dev jê berda awê tiştê li mala xwe rûnişt got emrê min derbas bûye, ez bi rah û mişêwra nakevim gunê xelqê naxim stûyê xwe, mezlemê xelqê naxim stûyê xwe, tiştê ku min kiriye besî min e. Zatî yek kurekî min heye serdara dinyayê. Ez ê ji xwe re li mala xwe rûnêm êdî eleqdarî nabim. Hemoyê Zerê hebû, ew jî ji qebîlaka Etmana bû. Zaf aqilî bû. Pîçê wisa Xwedê Teala di dinyayê de îcad nekiribû. Xalid Begê awê pê mişêwret bû, bû wekî misteşarê Xalid Begê Hemoyê Zerê çêbû. Kalo li mala xwe rûnişt, Elî kurekî wî hebû û qîzeka wî hebû birayê Kalo bû. Navê kurê Elî Miho bû û qîzeka wî jî hebû navê Gewrê bû. Gewrê de ne midî bû ne tedî bû, li serî şamik û şanqutinî bû, di nava şamik û şanqutinî de şûşe û derzî bû, nava şûşe û derzî de keleptûnê zî bû, zêr danî bû, taza serê wê bi rîşî bû, gulka tazê cembelî bû, gerden kil bû, bostek û çarkilî bû. Ev ê dî înce hûn bi kêfa xwe ne çawa teqdîr dikin. Wela xala lê meymeço. Panem temam nekir. Gewrê jî emrê wî Wisa derbas dibe nêzîkî deh 12 sala çavê Kalo û Elî lê ye her du bê tifaqê Xwedê gewrê bidine kurê Kalo. Pane kurê birayê wî ye û ew bi tenê ye. Wisa çavê wan lê ye. Serê hazira xweş Elîyê bavê Miho ço darê rehmetê. Ço darê rehmetê Kalo jî rabû çewa kir, ê mane sêwî rabû bi her du kacî girt anî ser mala xwe, ê ji xwe zehf zengîn in, ew jî zengîn e, ew jî zengîn e. Anî ser mala xwe, got ji xwe zatî keçik ya kur ke, bêtifaqê Xwedê. Di qebîla Milaniyê de eger Mihoyê kurê min jî destê xwe bavêje kîjanî ez ê jê re bînim werim û bê tifaqê Xwedê elhemdulillah warê me her dayê şîn bûne ji xwe ez jî ku bimirim qena ev her du ji xwe re bi hev û din bibine bira. Her du wekî bira ne di mala kalo de ji xwe re hay pez û dewarê xwe hene li ser şivana dirênin li cotariya dirênin werxasil zengîn e. Beneyê wan şerê wan a eger çiyê wan heye warîdatê wan ê mezinê mezin kihêlin. Xemlê kihêla bavê Miho bû, kihêla Elî bû. Xemlê avis e li ser guwana ye, li ser roja ye. Zê. Rojekî ew jî diçine ba cotê xwe, ji xwe re li ba cotaryan e. Xemlê jî anîne hatine çêrê. Elo dibê. Ku Xwedê hez ke bi hezkirina Xwedê xemlê ku tu bizêyî. Caniyeka mêj te re be zê navê dên bi zerdê. Û Xwedê wekîl e ez ê te ji dilê xwe ji kêfa xwe re xweyî kim. Û bêtifaqê Xwedê tu sê salî bî ez ê biqelime ser pişta te. Ku Xwedê hez ke bi hezkirina Xwedê bavê min ê kalo tune be jî ez ê navê îşî bikim. Mihûd bê laqê kihêlê bavê te tune nin ku bizên û tu can û kaşxwereqe la ya bavê te ye. Belê. Ha welleh xemlê bizê û Xwedê wekîl e rûdî ji nava te bikeve tu nikarî zerdê xweyî kî û tu li ser pişta ya siwar bixê la miho biriye. Dibê law ma malê bavê min çi ye malê bavê te çi ye? Dilê min pê be ez dibêm bila ji min re be. Ê dibê dilê xwe bêxe kihêlê bavê xwe ma çima têxe kihêla bavê min? Malê bavê min malê bavê min e malê bavê te malê bavê te ye. Hema dibê bi qesemê navê Xwedê ez ê lê siwar bim. Ê divê va xemlê za û eva zerdê jî anî va sê sal ye. De tu mêrekî baş î tê lê siwar bî ew dibê ez mêrekî baş im û bi serê tama misa sês bi cotariya ji destê wan dertînin. Zar û herdu diçine hewd. Bismillahirrahmanirrahim Miho hema dipelke erdê misasê hiltîne dikîne qavê mejiyê elo de lê dixe. Eloyê gewr Dikeve erdê û linga dike. Miho diçe serî dêna xwe de elo temam bû. Ê wextê ku elo temam bû Miho serî danî ser çoka xwe giriya. Giriya bi girînê feyde nake cotariya ku Xwedê mala te mîras kir ev çi kula te bû ev derdê te çi bû te rabû birayê xwe ku dubare dayê bele sebeb. Got feyde nake filan kes. Ço. Ez ê çav kim ez ê kur verim. Ez bifirim herim ber perê ezmana jî ez destê apê xwe xilas nabim. Îdî madem kî wisa ye wila ne difirim û ne bi ciyekî ve diçim û ez ê berê xwe bidima ba apê xwe û apê min ji xwe bila ew jî min bikuje heyfa kurê xwe ji min. Berê xwe da rê û digirî. Kalo wiha têna xwe dayê min xwe ji wir ve tê û digirî. Wey li vê ecêbê li vê tofanê min xwe û digirî. Kurum xwe law çikulate golayê Elo kuştin. Kuştin kuştin gola kuştin. Kî kuşt gola min kuşt. Sebeb çi law te yê kuşt? Got Xwedê sebebê me hal û meselê me ev bû. Bi vî awayî bû bi vî miqamî. Ê law miriye jî got serê bavê te temam bû ez êca ser hatim. Ê gula bi Xwedê ev belayê Xwedê ne. Ev qederê Xwedê ne. Tiştek di vî îşî de tune kurê. Law ne mezinekî we hebû. Ê la miînê tu berda vê jî. La miînê ka tu di newalekî de te radibî. Miînê çika tu dizê yan nazêyî. Ne mezinekî we hebû gereke we bata pêm şêwre bibûna. Ê demek ev qederekî Xwedê ye û Xwedayê Teala Azze we Cella bi ser me de aniye. De ka ev çi kula te bû la wisa kir? Ê got wellahî apo hal û meselê min ev e bi vî miqamî ye û wela Elo jî miriye û êdî ka tu zanî tu çawa çêdikî tu zanî. Pîrfatê hebû jina kalo bû. Go kalo go çi dibêjî go kalo dilê xwe ji min xwe teng neke. Dilê dişmina bi xwe xweş neke û dilê dosta jî keyfreş neke. Miho jî kurê me bû Elo jî kurê me bû. Yek ço yek ma. Qey qedera Rebê alemê wisa bû. De Elo ço canê Miho sax be. Got aferî Pîr Fatkê bi Xwedê tu qîza mêrayî, tu qîza camêrayî heqîqeten xeberê te ye. Ev qedereka Xwedê bû bi serê me de hatiye, qê Xwedê warê me şîn nekiriye. Berê xwe dane rê ê de warê kalo ye û ji maleka mezin e û wezîrê mîreka ye ji berê ve. Alem temam ser hev û dibe xuricî, milanî temam ev wan in ji xwe. Mehzûn bûn, ev ê ku duşminê wan a keyfxweş, ê ku keyfxweş jî bûn çûn, ê ku mehzûn jî bûn çûn. Elo anîn hatin, bi awayê Xwedayê Teala çawa emir kiriye bi wî awayî bi heq kirin, ser qebra Elo vegeriyan, her kesek ço serxweşiya Kalo hat, Kalo destê xwe danî ser stûyê Miho, got, Kurê min! Qey Rebê Alemê bavê te kuşt, te sêwî hişt. We Rebê Alemê kurê min jî kuşt, malê min û ê bavê te tev ji te hişt. Pîroz wisa cara bimbarek be kurê. Qey qedera Rebil Alemîn bû, Rebil Alemîn wî awayî qeder kir. Ma Ma vî kûçikê hemoyê zerê bela xwe ji wan venekir. Çiqa pîreka sihirbaz hebe ê nav tê de bide û ê bê tevna xwe li ber devê deriyê mala kalo deyne û lawik û qilûlka bêje weyla Fatê Rebenê û Kalo Evdalo û Pepûko û Miho Pîço Têrnexwaro Kalo Reben Warkor Serê xwe danî qebrê û kula gewra 14 salî dilê Miho Law Eliyê Reben de ma. Elo dêna xwe dayê kalo, dêna xwe dayê Xwedê wekîl e. Evan terezbava ê tiştekî wisa bikin ku rojekî hema ji nişka ve însan e, şîrê xav xwariye. Hêrsa mêra jî wekî kela şîr e. Rojekî hema kerba kaloa mezin bê, de Mihoyê Hesnî bêxeber danê xwe bikirtîne. Miho zarok e. Kalo got Xwedê wekîle peyde nake. Gazî Miho kir. Deyl şivan û gavana kir. Got Miho got libê. Apo. Got law rabe. Rabe ev cîha ji te re nabe. Law bi Xwedê pêxemberê Xwedê firqa te û kurê min tune misqale jî. Ev qedera Xwedê bû Xwedê Teala vî anî serê me. Lê belê ez ê çi bikim kurê min? Evan sebabê pîreka rih û kezebê min deranî. Çiqa ez ê derdê xwe pariyekî ji bîra bikim, evan kûçikbava ê bên tevna xwe, qetikê golkê xwe, hebinê deveyê xwe, ê bînin li ber devê deriyê min çêkin teşiya xwe bilîlînin û lawika bavên ser Miho û gewra 14 salî û Elo. Kurê min xwe xwe hilîne û vî talanê anêkê kalo bi carekî bihere, qederê heftê heştê peza ji kalo re bêle û xemlo bêle û evê di temamî le bere lê binê miho. Bi her sê qesem nav û ismê Xwedê ne. Ez sa bikim. Rojekî tu serê xwe binê tu ji nisla Elî. Tu serê xwe ji mêra re bitewînî. Yeqîna te ji Xwedê bê nebê kaloyê extiyar bibî. Hema ku ez karbim qûn xwişko jî erim. Rihê te bikeve navbeyna heftê çiya ez ê jê bikişînim. Here û bi tenê be. Miho giriya ço destê apê xwe got apo ada Xwedê li canê min ketibe. Şêr û piling min bixwin, gurê serê çiya min bixwin, min mil ji kesî re dananî. Topa alemê hemî bê ser miho, ji xeyna kalo pê ve stûyê min ji kesî re xwar nebû. Çona lap û rûyê hev û din, bi halê hev û din ve giriyan û wê şevê şivan û gavana talan ajot, mihoyê lawîn qelibî ser pişta kihêlê, gewra 14 salî avête pişt xwe û berê xwe da rê. Em ê herne kur, em ê neçine kurê. Şev, roj, rojek di du, sisê, çarê wan qediya, çone zozanê Rindolê, mêrga Koselê ser kaniya Rindolê miho danî. Heta ku çavê wî bibire qismê kona jê ve xuya nake. Li vî alî rênd wisa, li vî alî rênd wisa, li vî alî rênd wisa. Eh! Got ev der derba min e. Heta çav qirar bike. Eva hidûdê min. Çar terefê min kêlik, çavê min heta qirar bibin. Heta bibînim. Û pez û dewarê xwe barda, zozanê rindolê têde çêriya şivan û gavanê xwe xweyî kir, gewra 14 salî bû bermalê rebenê. Piçûk e, hêja tiştek neyte ew mixo destê xwe avêtin. Ji xwe re nan û şivanê nan û nanê şivan û gavana çêkir. Carna keysa miho tê diqelibe ser pişta kihêlê, xwe berde nava cibûrya, papûrya û teya ya xefera keysayê bê talanekî ji min ve ji xwe re dî. Hemoyê zerê dêna Xwedayê miho winda bû. Ha miho ku de çû, ha miho ku de çû, tev çûne ser kaloyek çi bû got la talanê me jî xist mêrik bir û çû em bê xweyî bûn. Kesekî me tune bû, warê me kor bû, kesê ku li me jî be xweyî tune bû. Mêrik rabû, pişthesp bû. Ez jî extiyar im, quweta min jî nagihêje, li talanê min jî xist bir û çû. Salekî wan qediya, rojekî Emoyê Zerê gazî kir got Xalid Beg, got çi dibêjî, got Xalid Beg tu warkor î, warê te tune, bavê te mir elhemdulillah te dewsa î girt. Lê wela bi heqê Xwedê sibê tu bimrî, serwançiyê deva jî bên bibine reîsê mila zarê te nabine reîsê mila. Ji xwe ne rih di wan de heye û ne heta bibine reîsê mila. Ê got la ema de çak. Min ji koçera anî feyde nekir, min ji ereba anî feyde nekir, min ji şêxlera anî feyde nekir. Ez ê çawa bikim? Got wellahî begim min yek ji te re dîtiye lê bi Xwedê ez av newêrim bêjim. Got lawo kî ye emo? Got ez ê bêjim lê belê bi wî şertî tiştê ku ez bêjim xebera min di navbêna min û te de be. Got tu wisa bikî ez ê ji te re bêjim. Got lawo ma bêje yeqîn bike xebera te di navbêna min û te de be. Ev îşê xêra min tu dixwazî. Tu ber min dikevî û tu ji bona wez'iyeta min dibêjî. Ê got wellahî paşa ku ne ji bona wez'iyeta te be ma çi bi serê min ve girtiye. Mihoyê lawîn gaziyê kalo ye. Yekî wiha dî bi tenê ye. Zozanê rindolê temamî wile bi carekê heta çavî qirar bide dixwe. Talanê kalo berdayê berê berê ve talanê cerda ereba jî ji xwe re tîne. Malê wî bêqedar e. Kalo jî wa extiyar e û ew pîrfatkê ji xwe re rûniştîne. Lê belê bi wî şertî kalo pê nehese. Yekê gewra 14 saliyê ji xwe re bibe û caxê te ditefe li dewrana dinyayê. Eger yeka weka gewra 14 salî. Qîs bira kalo ku ji te re hebe hem tê pê keyf û zewqa xwe derbas kî, hem ewlade ku Xwedê Teala bide we yeqîna te ji Xwedê bê milanî nebû teya jî bikeve destî. Lê belê bi wî şertî ku kalo pê bihese ez ne tê de. Eleqdaran pê tê. Ê got ebo lawo nexwe madem kî wisa em çawa çêkin tu dibê çi? Got çêkirin ev e. Ez ê çend egîta ji egîtê mila bibijêrim bînim werim û em ê şevekî barîne serî. Ji nişka ve em ê xwe bikujin. Wî talanê wî ecêbê ji te re bînin werin û gewra 14 salî ji xwe bar ke. Ma kalo bi tenê di nav me de çav kî. Zav zav nebû bila Gedak ferşekî li nav çavî xwe kalo jî bi kuca min hev girtî. Hûn xwe qewima, xwe neqewima ji xwe yê bisekin. Ê çi bike ji me? Îş ku bû êdî kaloyê bi tenê çi bike? Lê belê heta miho sax be ku kalo pê bihese eleqa min ji vî îşî tune ez vê gaşte re dibêjim. Na na law got bila kalo qet jî pê nehese. Hema rabe û egîta bijêre. Nav kutka Xalid Begê ji gewra 14 salî re got Xwedê wekîl e ji vê gotina Emoyê Zerê di cîdetir min nedîtiye. Emo jî rabû ser xwe evê wekî kalo, batl û fêris, pahlewanê namîdar evê berê ji nava milaniyê qedirê 150 hebî ewî dahabû. Berê berê ve dide hev û din û tîne bin kon û bi Quranê ji Xalid Begê re dine sondê û disekinin li binê kon goşt û birincê xwe ji xwe re dixwin. Heta ku Emo bêje bes. Bila jehr bikin. Pîrfatê rojekî çû ser bîrê. Dora wê pîrekekî kete nav hebû din. Pîrfatke de kulmek lê xist got xwe bide alî, ez ê serê te di vê bîra anêkê kim ez ê bikim ku qapê mejiyê te di devê te de bavêjim. Ku çi qîzayî kûçikî. Ez bêm dora min e tu dibê dora min e. Ê got heyra heta xer sax be xê xer ji we nafilte. Ûcaxê we kor bû, Mihoyê lawîn tenê mabû. Xwedê serê sibê cenazeyê Miho jî hêj te re bê. Ehmeq kerê min. Çawa hêj min re bê? Qîza min. Got ba hal û meselê Xalid Begê ev e û ew Emoyê Zerê. Tu nabînî berê berê ve egîd siwar in û tên. Ê bavîne ser Mihoyê lawîn, Mihoyê lawîn bi kûjin gewra 14 salî ji Xalid Begê re bî. Pîrfatkê got Xwedê wekîla rast e. Serê sibê tavê daye. Kalo li mêja xwe kiriye, qelûn daniye pizotekî nala çavê kewê daniye serî gumîna qelûna kalo dû konê reşê erebî xist. Weyla felekê divê dilê min ji dila dilekî dîne. Pîrfatkê destê xwe davêje herdu cerê xwe ser bîrên û dişkîne. Belê gavê lez dikeve bê bavê dilezîne. Ne qîza bi mizgîna te mizgîneka xêrê bû te ji min re anî bila dora min jî ji te re mîne. Belê vê bêva pîrfatkê ya weşiya bi ser kala ve dilezîne. Hûrî kurî stêrê çava mîna taviyê were dipalîne Eliyê Emlola. Hê elo lola elo lola. Lola gala rebena uca korol dünyayê warunda o çevam radê Eliyê min çava dema o kula gewra 14 salî dilê Eliyê min dema o ez ê rabim rûnêm heya serê xwe deynim ser kêrê kevrî bêm elola o. Erê pîrfatkê bi sê denga li kala dike qîrîne. Hela kala agirê Xwedê kula Şamê. Agirê mencenîqê bi berê mala bavê te keto tema qelûna sor di devê xwe de bibe û bîne. Te digo heya ez sax im li heyata dinyayê kesekî bêm rê û mişêwreta li oda Xalid Begê Beglera Mîreka nagerîne û de tu serê xwe îro sê şev û sê rojan oda Xalid Begê Mîrê Mila biderîne û Dêna xwe bidê Emoyê zerê şeytanê kona Xwedê zane rê û mişêreta li ser serê Mihoyê lawî digerîne. Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te keto kalo. Bila terhiya min serê te be fistanê min bejna te be tûmanê min nava lingê te be kalo. Erê Xwedê mala te mîrat kiro û caxê te tefiya sêvyo li ber dîwaro. Erê kalo mal xirabo ket kiro ket nexwaro. Xwedê mala te xira ke qîra te ji Xwedê bê gewra 14 salî ji Xalid Begê re bîne. Topa talanê Elî Begê kalo temam ji Xalid Begê Emoyê Zerê re bimîne Eliyê Lola. Elo Lola Elo Lola. Derê kalo re beno teware çol dinyayê war winda o Miradê Eliyê min çava de ma o ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min lola o. Kalo dibê lê lê Pîr Fatê re benê min digo qê tu jineka temîzî pirî pakî. Herê hirça devgeliya çima serê vê sibê xelqê xêr kiriye şer nekiriye tu devê xwe ji xêrê re venakî. Kalê te piştî 65 sala çavê te lê ye kalê mal xirab serê darê rimê dîsa li bakî. Bila yeqîna te ji Xwedê bê bi xeberdanê hanê di ber betlê kalê te de naçin nebê kalê min deynakî. Wela yeqîna te bê ji Rebê alemê gavê kerma kalê te mezin bê te ê serê Xalid Begê Emoyê zerê çarpakî li dewsa ciyê berê rakî Eliyê min lo lo. Hê elo lo lo elo lo lo. Belê kalo rebino tewca ku li dinyayê war winda Çawa biradê Eliyê min çawa dema ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min lo lo. Erê Pîr Fatê digo lo lo kalo re belo haşe sed û wî cara bi min haşe Agirê Xwedê kula Helebê jana Şamê li beyta mala bavê te keto Şal û şapê kalê min ê Xwedê zane 65 salî fasilmî xasî qumaşe. Digo belgê Rebê alemê padîşakî mîrê mezin e Eliyê lawê min tinîne û sibê kalo serê xwe deyne ser kêlê kevirî pîrpatkê tenê di konê reşê erebî de bimîne. Belê bi xwe lawî dilê wî bişewite Xwedê zane qizilbaş e. Ê bavêjin ser kaniya rindolê mêrga koselê zozanê rindolê mihoyê lawî bikujê. Ê le terç û talana bînin Xwedê. Elî lo lo Elo lo lo. Dede kalo rezilo tewca kor û arwinda Hey çawa miradê Elgê min ê di çava de ma û kula gewra 14 salî dilê Elgê min de ma û ez ê rabim rûnê bêjim elo lo la û. Kalo dibe lê lê Pîr Fatkê rebenê tu yê bes van derdê hanê ji min re çêke Xwedê zane dilê min evdala Xwedê bibirîne û Cergê min birîndar e yeqîna peş Xwedê bê qansêr e lê dikeve Xwedê zane xencereka kole Caferî lê nexîne û. Êle gurçka min ti xirameke Xwedê zane çar tiliya bi kezeba min a reş be neqedmîne. Erê tu yê xeberdanê xwe bibire tu zû rabe lezke bilezîne. Ti qawa kîzûka Xwedê zane bi agirê sergîna ji kalê xwe re bikelîne. Erê bê xefincanê bazda tewîlxanê Xwedê zane zerdêş tewîlxanê bikişîne. Erê zînê Eyntabî li ser pişta wê deyne gemazî bû zêrî li devê wê xîne. Ez ê li bextê te Xwedê me rima doz dewer serî 13 movikî di kêleka zenga kalê xwe de biçikîne. Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te ketê tuyê rabe Xwedê zane şûrê qapil mezîvî stûyê kalê xwe ve bielqîne ku palê kalê xwe bi destê kalê xwe de biqedmîne şekala kalê xwe ji xwe re yawaş li berî dîne. Ez ê li bextê te Xwedê me kul ku qapûtê kalê te li singe heft heşt kopalê quwet lê xetoza heft hesala jê weşîne. Gavê ez qelme ser pişta zerdê li bextê te Xwedê me li qarşiyê term werim ti sê çar tanê mirinê li min bixîne. Mînanî dem û dewranê ewil bextê te Xwedê ve Pîr Fatkê tu sê cara bi kurmancî ji min re bilîlîne. Ez ê bala xwe bidimê çika quweta kalê te wekî ya berê heye hêrsê wî gavê bêtir ya tinîne Eliyê min lola. Belê kalo rebeno ca koro li dinyayê war winda Hê miradê Eliyê min çawa de ma ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min ola. Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî har û dîne. Pîr Fatkê destê xwe li sebeta Erzeromî dixîne pîrîtiyê Xwedê zane li ser kewara wê xwe datîne. Rengê canîtiyê li xwe dike şam û kûşan qudrî li bejn û bala xwe dike mîna kevokeka kedî xwe dibewtîne. Erê bê bê bavê yawaş yawaş qawa kîşkanê xwe re dikelîne. Baz dide tewîlxanê zerdê Xwedê zane ji tewîlxana kalo dikişîne. Erê bê bê bavê wesiyeta kalê xwe bi cî tîne. Agirê Xwedê li beyta mala bavê Pîr Fatkê bikeve xwe bi kevokî diedlîne. Erê vê bê bavê Zînî Eyntabî li ser pişta wê datîne gem û başliqê zîv û zêrî li devê wê dixîne. Reman tu 13 movikî 14 weselî Xwedê zane yawaş di zengoyê de diçikîne. Şûrê qafil mezîvî li sing tîne di ber pê sêra kalê xwe de werdigerîne. Erê vê bê bavê qapûtê kalê xwe sing tîne heft heşt kopalê quwet lê dixe toza heft heşt sala jê diweşîne. Erê şikala kalê li ber piyê wî datîne. Kopalê kalê xwe Xwedê zane di destê wî de diedlîne. Li ber hevsarê Xwedê zane zerdê disekine heta kalo piyê xwe li zengoyê zêrîn û dixîne. Erê kalo diqelibe ser pişta hespê felekê meydanekî di do di devê dergê kon de dibewtîne. Erê tu dêna xwe bide mîrata pêrpatkê çawa bi kurmancî ji kalê xwe re dilîlîne Eliyê min lolayê. Elo lola Elo lola. Melek kalo rebino ca koro li dinyayê warûn da Miradê Eliyê min çava de ma ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min law. Weyla felekê pîrpatkê digo kalo webî 120 cara bi min webî û Agirê Xwedê kula Helebê cana Şamê li beyta mala bavê te keta gesozê Emo Êzerê Xalid Begê li nava êl û eşîra serê xwe bî û Bila yeqîna te bê ji Rebê alemê ez ê serê te bi destê xwe jêkim. Li kêleka Xalid Begê rûnêm ber maliya Xalid Begê piştî vê extiyariya hanêkê pîrfata te bî. Bila yeqîna te ji Xwedê bê serê te bi destê xwe jêkim vê qebra te li ber devê dergê me bî. Ez ê çiqa êvara înê xelqê diçe dewr û yasîna dixwîne li ser miriyê xwe roja êvara înê ez ê li ber kêla te birêm. Ez ê bêjim kalo vê êvara înê hezar nale li gora te bî Eliyê min lola. Dere kalor beno ca kolor dünyayı var unda o Hu çamra ve Aliye mi çava dema o Kula gövra çarde sari dile Aliye mi dema o Ez ê rabim rûnê bêjim Aliye mi lola o. Weyla felekê dilê min ê ji dila gelekî dilekî aridîne. Gavê wê bê bava pîrpatkê Xwedê zane wê tana mirinê li kalê xwe dixîne. Tu dêna xwe bidê mînanî dem û dewranê ewil Xwedê zane extiyarî mala xwe bar dike. Canîtî bi ruhê kalo ve xwe digîne. Erê kalê mal xirab qeweta 14 sala Rebê alemê didê kalo lesker lezîne. Vî mal xirabî li ser pişta zerdê Xwedê jî pê dizane kir qîrîne. Êrê toz û dûmanê kef û kincêlê bi ser simbêlê xwe dixîne. Gavê serê rimê digire Xwedê zane wersal bi wersal hebû didixîne. Erê serê rimê binê rimê yeqîna we bê Xwedê zana kalol hebû didixîne. Dêna xwe didaye eyn qeweta berê sibhan ji hikmetê Xwedê re kêm bi we zêde nîne elgê min lo laoê. Elo lo laoê Elo lo laoê Elo laoê. Derê kalo rebeno deware çewarun dao Emradê elgê min çava de mao Ez ê rabim rûnê vejim elo lo lao. Ez xulama kalo. Mal xirabê kalo çava li serî sor dike mîna Leylanê diçirsîne. Hemûyê vî mal xirabî dibine şû jin û dirêj Xwedê zane sibhan ji hikmeta Xwedê re hilil dimîrata kurk û qapûtê wî diçikîne. Simbêlê vî agir xaniyê bavê dikeve mîna cot. Heqencera çêk diseknîne Pozê kalê mal xirab Xwedê zane Fire dibe bacaneka reş Xwedê zane ji xwe naçimîne Belê kalo li ser pişta zerdê peya dibe destê xwe davêje stûyê Fatê Xwedê jî pê dizane bi ber singê xwe ve Fatê qepa çetke dijnîne Eliyê min lo lawê. Elo lo lawê Elo lo lawê Elo lawê. Belê kalo rebeno birîndaro qet nemao û çawa miradê Elgê min çava demao kula gewra 14 salî dilê Elgê min demao ez ê rabim rûnê bêjim Elgê min lao. Lêlê pîr Fat kêl wextê te Xwedê me meraq meke xema me xwe ve neke nelezîne Ez ê li wextê te Xwedê me tu vê gotinê vê gale galê ji xwe re neke xem û mitale dilê xwe de nebewnîne Bila yeqîna te ji Rebê alemê vê padîşahê mîrê mezin hevalê barketiyaye şiva min timîne. Îmana min pirî qewiye yeqîna te ji Xwedê bê. Ez ê çiqa bala xwe didimê mîrekiya Xalid Begê wezîrtiya Emoyê Zerê ya paşîne. Bi quweta navê Xwedê her sê jinê Xalid Begê Begê Zira Mîrê min eşkalê te re dimîne. Tu dêna xwe bidê wezîfa wana tu pêk bîne. Pîr Fat ke extiyar e wekî mirîşka rûdîkê yeqîna te ji Xwedê bê ewil telkê leka rastê xwe datîne. Ê yekî jî li kêleka çepê me yekî baweşînê li ser min û tevke mêşa li ser me bifirîne. Yekî jî agirê sêlê bike nan bipêje pîrpatkê êdî quweta te tinîne. Êlek kalo yekî bi bersinga xwe ve çûna pîrpatkê bişidîne. Belkî Rebê alimê warê kalo şîn bike dewsa Eliyê te bimîne Eliyê min lo lay Elo lo lay Elo lo lay Eliyê min lay Derê kala rebeno deware çok cakor warunda Hemradê Eliyê min çava de mao ez ê rabim rûnê bêjim elo lew. Lê lê pîr Fat kêl wextê te Xwedê me tu yê rabe lezke bilezîne. Tu zerdê yawaş yawaş di xamê de birijîne. Li wextê te Xwedê me tecîzatê herbê li serî nekişîne. Ê bi olçê zerdê bidê yeqîna te ji Xwedê bê wextê zerdê û cerdê hatiye tu derbê kalê xwe bibîne. Rebê alemê padîşahê mîrê mezin warê me şîn kir. Yeqîna te ji Xwedê bê bi quweta navê Rebê alemê qerwaşekî ji te re şanî qismetê mihoyê lawîn bi Xwedê dimîne û înşela bi quweta navê Xwedê Xwedê jî pêzare pîreka Emoyê Zerê gelekî qenceyî şeng e êrê bi mihoyê lawîn dimîne elgê bi lolayê. Ê elo lo lo elo lo lo Eliyê min Derê kalo rebino tewca ko li dinyayê war winda Miradê Eliyê min çava dema zêra bimrûnê bêjim Eliyê min lo la. Zaroan xwe payî kir û xatir ji Pîrfatkê xwest û berê xwe da. Emoyê Zerê û topa giregira hemî civandiye tedbîra xwe dibînin ji mexrebê û pê ve ê rabin ser xwe. Ew mişêwrê her kesekî tertîbat dê pîçê wekî Emoyê Zerê tune ne. Gavê ku dêna xwe danê go Xwedê wekîle kalo va. Emo go binê Xalid Beg, yeqîna te ji Xwedê bê, yeqîna te ji Xwedê bê. Îbadê Xwedê vê meselê bêje û kalo pê bihese. Tu fermana min rakî, tu serê min celat kî, eleqa min ji vê meselê tune. Belê. Kesek vê gotinê bibirin, vê xeberdanê nebêjin, berê xwe bidin kaşk û kendalekî din, bila kalo pê nehese. Lê ji xwedanê xwe yeqîn ke kalo pê bihese, sona min û te ye. Ê ku emo lawa kaloyê çima pê bihese? Em ê ji xwe re başqe berê xwe bidin. Gavê ku kalo hat rûnişt em ê bêjin kalo tu bi xêr hatî. Kalo bimîne bi tenê û kes pê re xeber nede. Saetekî mîna kaloyê xayî bê berê xwe bide rê here malê em ê ji xwe re îşê xwe bikin. A ku xal beg bila wisa be. Binê ku başqe tiştekî di çê be eleqem jê dibe. Here ku kesek bas nake. Kalo hat lê kalo çawa ye? Subhanallah tu dibê qê çavê wî tirarê xwînê tê de davêjin. Mûyê wine şûşin û kur dirêj kur ku qapûtê wî de sekinîne. Simbêlê wî cikî rep tu dibê qê cot xencer li ber pozîne. Ne ew kaloyê wan rojê din e. Emo got dêna xwe bidê Xalid Bege vî tiştek sah kiriye. Tiştek bayek ber koyê vî ketiye. Qet'iyen hûn bas nekin got nana kes bas nake. Silamu aleykum aleykum selam bû gurîna zarwa ji ber kalo ve rabûn cî ji kalo re çêkirin kalo hat cemaetê de rûnişt. Kalo ku di cemaetê de rûnişt û dî xelqê ji xwe re her kesekî xeber da. Kesî eleqa xwe ji kalo nane. Qawa kalo dane destê kalo, kalo ji xwe re qawa xwe dixwe, mijel qelûna xwe dide, dûman bi ser konê reşê erebî têxe, bêlfişk bi ser kalo dikeve, simbêlê xwe têxe ber danê xwe kirrekirra wî çawa bizin çilo dixwe wisa dikirpîne. Emo çava ji Xalid Begê re şikêna got serê bavê te ev ji pîrek mîreka ji tiştekî hez dike. Xalid Beg got law çi nava te qetiya û caxê te tepiya mal mîrat. Topa van egîtî anekê temam li wê derê sekinîne. Her yekî wa te bijartiye ji nava eşîrekî mal xirab. Xaniyê bavê te hedimiyo, ma tu vêga ji kalo ditirsî. Gole bi serê bavê te. Gavê çavê min vî berazî dikeve, sibhan ji hikmeta Xwedê re ez bêm vêga melkemotê we rehê misîne. Kezeba min ji wî kûçikî diqete. Qederekî ma kesî bi kalo re xeber neda. Wayla felekê dilê min ji dila gelekî dilek yar û dîne. Tu dêhna xwe bidê kalo yawaş yawaş destê xwe li ber goyê xwe biedilîne û yawaş yawaş stêrê xwe Xwedê zane mîna taviya baranê dibarîne û Ez bê kesim kalim extiyarim quweta min tinîne û heva serê sê sala ye Xwedê zane sala çara bi qede ê Eliyê min ê gênc e ferman wê destê Mihoyê lawî me û Erê Xalid Begê Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te ket ez kalim extiyarim pîrpatkê quweta me tinîne û kezeba bi şewitî çawa tu deynî ser sêlê kize kiziyê tê terş û talanê bi mihoyê lawîn qarşiyê çavê te birevîne û Bext û bawerî ti cara ji bona mîreka qet nîne û agirê Xwedê li beyta mala bavê te ket hema edeyna kimê heyfa Eliyê min ê zerî li erdê bimîne û Erê agirê Xwedê li beyta mala bavê te ket û hinde berceh bibe gaza ku serê mîra ta rindarê bi xwe lawîn bikuje serê wî çartake. Erê gewra 14 salî bila xêra xwe bi xelqê nebîne bila ji Xalid Begê re bibîne belgê Rebê alimê padîşakî mîrê mezin ewladekî cê bide. Êle rojekî tu tu nebî belgê Xwedê ewlad Xwedê jî pê zane ev ewladê anê kê pîrbatkê bi strîne Eliyê min olayê. Elo lo lo Elo lo lo Elo lo Dere kalo rebeno tewca koro war wunda Demzadê Eliyê bi çewa di çavê wî de ma gula gewra 14 salî dilê gelê egîta gerî fêrisan halê kalo bigrîn bêjin elo law. Wajî fazekî nema xalo. Weyla felekê gavê kalo vê gotinanê xelqê ji devê kalo dibîne. Van egîta temam serê xwe tewandin simbêlê wan serê lêva girtin stêra çavê wan demîna baranê dibarîne. Xalid Begê ji Emoyê Zerê re divê agirê Xwedê li beyta mala bavê te keto te digot kalo vê meselê nehesîne. Kezeba wî şewtiye û caxê te tefiya quweta wî tinîne. Ev kûçikê Emoyê Zerê çava ji Xalid Begê re dişikîne û dibê qîna te ji Xwedê bê xeberdan û gotin ji devê te derê aleqa min ji wî îşî nîne Eliyê Lola. Elo Lola Elo Lola. Belê karo rebino ca koro dünyayê war wunda o çawa biradê Eliyê min çava de ma o ez ê rabim rûnê bêjim elo lo lo. Evînê zilam zilam tu çima qedey nakî û Agirê Xwedê li beyta mala bavê te keta tiriya xwe te şaş kiriye tu ji rêya bav û bapîra qetiyayî tu berê xwe riya wan kar nakî û Erê mal xirab o Xwedê zane agirê mencenîqê ketiye ser dilê kalê mal xirab wezîrê bavê te ye ema quweta wî tinîne tu çima ewda wî venakî û heta kengê mihoê lawî li gaza rindolê bi talanê Kalo keyf bike Xwedê zane dibê çavê kalo li qebra Eliyê malxira bimîne Xwedê yî pê dizane tu bûzê bi ser kezeba min de danakî dilê min sar nakî û agirê Xwedê li beyta mala bavê te keto tu vî agirê hanê ji canê min venakî û Erê Xalid Begê malxirabo tu çima gewra 14 salî her wekî xelqê bi gewrê şa bibe mîrê me ye begê me ye Xwedê me bi qurbana wî ke êle gewra 14 salî tu zû ka çima li xwe mal nakî Eliyê min lo Belê kalo rebeno uca koro li dünyayê war winda Hemradê Eliyê min çava deva zêra bivrûnê bêjim elo law. Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî dîne Gavê basa mara gewra 14 salî ji devê kalo derdikeve Xalid Begê bi goyê xwe dibîze Xwedê zane li ser çoka xwe diedrîne. Herê Emoyê Zerê hey çavaş Xalid Begê re dişikîne. Binê Xalid Begê beniya bavê te kimeke ku mesele ji devê te derkeve eleqa min jê nîne. Di siktir be kûçik kurê kûçik kezeba wî şewitiya girê mencenîqê va serê çar sala di kezeba kalo de dikelîne. Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te keto tu dêla xwe bidê yeqîna te ji Xwedê bê cinê semawatê agirê mencenîqê li ser serê kalê reben hatiye dadan melayketê asîmana temam li asîmana li halê kalo girtiye şîne Eliyê bilo Elo lo la elo lo la elo la Dere kalo rebeno ca koro li dünyayê war winda û çewa biradê Eliyê min çava dema û ez ê rabim rûnê bêjim elo lo la Sayê kurê kerê kezebayê partiye evî koka me ji dinyayê danî agirê mencerî xêxte nava me tu divê kalo pê bihese. Kaloyê reben quweta îtine. Erê kalo mal xirabo Xwedê zane ez sekinîme erdey nake. Min digo belkî bi dilê kalo ye mihoyê lawîn terç û talanê kalo biriye Xwedê zane ez dilê kalo zelûl nake. Tu nizanî ti cara ez emekê kalê xwe Xwedê zane wezîrê bavê min e li dinyayê winda nake. Wela serê bavê tekim di çavê xwe egît û palewana bigerîne ez ê gelekî dilê kalê xwe Xwedê zane hînik bibim Xwedê zane bûzê pê de dakim. Ez ê wî agirê nava kalê min keliya êva serê. Peş Xwedê bê terş û talan berê wana li derê mala deverê. Peş Xwedê bê terş û talan berê wana li derê mala kalê xwe bi kar kim. Ez ê gewra çarde salî şeveka dibî çaxê gazî kalê xwe kim gazî melak û difeqa kim hindi qewlê Xwedê hedîsa Hezretê Pêxember elî selatû weselam şade ya misilmana li xwe mar kim Eliyê te Xwedê zane ez ê dilê Eliyê te ji cebana rakim ez ê dilê Pîrfatkê yeqîna te ji Xwedê bê dilê kalê xwe şakim elo elo Derê kalo rebeno tewca koro li dinyayê war winda Hemradê elgê bi çava dema zêra bim rûnê bêjim elo law. Amo got ez xwe jî qirtiya. Alaqam xwe ji îşe tune yê. Ti bi kêfa xwe dile kûçik kurê kûçik. Tu dibînî kezeba kalo şewitiye wezîrê bavê min e. Ez heyfa kalo hilneynim kî heyfa kalo hilîne? Erê wallah. Kalo tu dêna xwe bidê. Egît û pîlemenda min civandiye ev îro serê sê şev û sê roja ye. Min got ê bi te şêwre bim ka Derba te çi ye? Min sa kiribû ku te li ba hinek pîrek mîreka vî derdê xwe gotibû. Cara kişînî xalo? Ka bi dem xêra. Belê. Yanî min piçekî dengê te sa kiribû lê belê baş li min asayî nebûbû. Tu dêna xwe bide ku Xalid Begê çi ecêbekî giran serê min xwe yê lawî de bibîne. Ka bavê Xalid Beg gaw. Ê got baş e Xalid Begê ka te egît kî ama tu dibê egît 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 min te egît nedîtine. Kalo got tu dêna xwe nadî ma nexrabo. Dûmana qelûnê kona hilanî. Te got wana ev ê hene mihoyê lawî. Ako kalo ê kî ere ma nexirab. Ev filanî binî filan in. Di filan derê de evî wiha mêranî kiriye, di filan derê de evî wiha cerd anîne, di filan derê de evî wiha egîtî kiriye. Axa go ew ço bekayê çi bi min bibe? Ev mihoyê lawîn e. Ev ferxê Elî ye. Ev ji qebîlaka mezin e, ji berê ve mêrxas e. Wela bi serê bavê te tu van extiyarê alekê tu rokev şeynî îbadê Xwedê li ber bayê hespê mihoyê lawîn xwe nagire. Rebena erê mêr bûn, berê mesela heqîqeten egît bûn, pahlewan bûn. Vêga îro quweta wan tune ê vêga çi min dibe? Ez çi karim bikim? Ev te ev anîne hene şerê miho. Xwe kalo dêna Xweda subhanallah yek tenê besî miho bavê miho ye. Ev kurê kerê ketiye navê kîja egîtê namîdar ji milaniyê ji van diye. Û Xwedê wekîla saeta ku ev herin ez jî çûm ew jî çû. Dibê temama enîşkê xwe balgîva ve şidandin got welleh bavo xeberê kalo ye. Heqîqet xeberê kalo ye. Vêga mirov rastiya Xwedê bêje. Em extiyar, pepûk, belengaz wela berê hebû, hiner hebû. Lê îro eva tiştek nemaye. Ê got nexwe kalo em çawa bikin? Got tu bi sene begê min ê zirav. Eger tu izna min bide ez ê pahlewana ji te re bijêrim. Ê got de kalo ka înce tu bîne. Got sê şev û sê roja tu izna kalê xwe bide te eyş pê tine. Ev kî van palewana bijartiye? Bavê min oxirû felekê we yê xêrê be û neyê qetl û qitûlê ne çavê min. Her yekî we heftê salî, heştê salî, not salî û nê rabin herin hêje qetl û qitûla camêra bêxna stûyê xwe ya xwe bêxna stûyê xelqê. Ma çi kula we ye law? Ê willa ku pa kalo şanda pey me em jî hatin. Na na ku hûn ciyê xwe bin. Ê cengê hene. Derba ewil kalo berê xwe da rê Ozmanê Çaço. Dê ka çî şer dîtiye? Ozmanê Çaço û evê bindestî wî. Lê belê tilapeyê gir. Tebî wekî Ozmanê Çaço. Her yekî. Xwe çarçiyê. Erê. Temama bi carekî bi qederê 150 mêrî heta sê roja kalo kete nava milaniyê evê ku di heyata xwe de şûr nedîbû û kalo şûrê qapilmezî vî xiste stûyê wan û wan baş di çeka de sîx da û kalo van giregira van batra anî dîwana Xalid Begê. Her ku Xalid Begê til mêra birenêdî. Ê heqîqet Xalid Begê li van rê dêna Xwedayê kî devan e. Heqa şîrê niyaz kir. Wela bi heqê maznaya Xwedê ev kurê kerê emûyê zêrê eynî kîrê kerê getiye. Law te ji min van netanî. Em li kur bûn te vanê tirokê heqete ji min re tanî. Hemû got Paul heleqa min xwe jê tu nêdî. Tu temaşe bi qûna min ê xwe bike. Wela bi sê telaqê bêv tu. Çiqas topa milaniyê te ji kalo re ma. Wela tu qîma xwe ez newêrim eşkere jî bikim. Wela rast be got serê bavê min rast e. Kalo got Xwedê Teala me bêyî te nêle. Heyra tu nayê dîwanê. Heyra haya te ji dîwanê namîne. Eva serê 78 sala te xwe girtiye. Ez nizam derdê te çi ye? Ê got çi derdê min çi ye? Xelqê çavê min kor kir û caxê min tepand. Ez û yek kurek bûn xelqê kurê min jî kuşt li mala xwe rûniştî te dengê xwe nekir. Ma ez ê bême dîwana te çavê min dîwana te eltê. Êdî vêga agirê kulê girte kezeban pîrfatkê jî bi tan û niça çavê min deranî. Ez mecbûr bûm hatim, Xwedê nexwest vêga jî nedat. Kalo got min digot qê biraziyê te ye dilê te pê ve got Xwedê mala te mîrat kiro. Biraziyê min rol kur kurê min rol kur. Kurê min kuştiye mala min mîrat kiriye talanê min temam biriye û çoye ez û pîrfatka reben hesreta me qurek dewe û tu dibê biraziyê te ye. Ê got kalo tu temaşe kurê mêra bike. Ku şeveka dibî çaxê min serê min xwe lawî ji te re nanî tu çi dibêjî bêje. Ê belê. Got Xalid Begê ez bêm ez nêm. Ê wellahî got kalo tu kêfa xwe yî, tu muxeyyerî. Got wela Xalid Begê ku ez nêm ez dilê xwe bi destê xwe rehet nekim, lê belê gere hûn miho bidine min ha. Gere hûn wî bînine ber destê min bi saxî. Got la bi serê bavê xwe kim ez nemirim ez ê wî bi saxî bînime ber destê te. Te îş pê tine. Ê got tu bîne, te îş pê tine. Xwedê nede şerî. Gewra 14 salî li te helal be. Belkî Xwedê ewladek jê çêbe, ez bimirim jî qerar pîrpatka re bend bixwî. Pa got kalo Xwedê nede şermê. Roja tiştekî wisa çêbe, wela pîrpatkê ji mala me. Ew jî mar dike. Belê. Wela pîrpatkê ewil xwe dayê. Bi nîvê şevê re kaloyê gewr zerdê siwar bû. Emo got, Xalbekê tu misade ji min re bikî, nava min dê şevsanciyê nava min girtiye. Yeqîna te ji Xwedê bê ez dikim ku totmeyî bûme û sey kurê sa tu totmeyî bûyî încî tu hema vêga totmeyî bûyî. Kalo bê amera xwe derkeve. Derkeve tu dervê kalê xwe bîne tu îro dêna xwe bidê ku ez çi bînime ser serê min hoyê lawê. Û kalo bi serê bavê te nava min dêşe sanciyê nava min girtiye. Xwe mala te mîrat bû. Ma îro eger ku agirê mencenîqê ser serê mirov be, Xwedê malik mîrat kiro mirov ev îro şerê min hoyê lawî ne. Dilê kalo rehet be malxirabokê me qet nan û emekekî bi hev re nexwariye. Dê me ne bi dilê te em vê îşê hat kin. Golib serê bavê te bi dilê min e, çima ne bi dilê min e? Lê belê nava min sanciyê girtiye. Golib serê bavê te tê bêyî. Mesele Wela hemû zêrê mecbûr bû. Erê. Îmkana te tune tê bêyî. Rabe, siwar be. Nava mala dayîn destê te nakeve law. Gavê ku tu simbêla ba didî, êmligê berxa dixwî û dûvê serbiqelî para te ye law. Ev şerê min xwe ye lawîn ev ne şerê zaroka ye. Xwedê wekîle tê ewil kerî ber singayî. Kurê kerê. Gere daweta diya te bûa. Ma meraq meke hindik ma ev serê bavê te jî na te jî qismetê min xwe ye. İnşallah. Belê. Tabii dibê bilerim. Were kalo siwar bû û cerdê hilanî. Cerdê hilanî û Osman got ez xulam reb serê bavê te. Çawa ku bêrê çamûrê dixim davêjim ser xaliya. Serê bavê te ez ê wisa mihoyê lawîn bikim wek givişkekî û wekî givişka panîr û bînim ber destê te kalo. Qey gotin ji te re heye Osman. Ma min şadeşûrê te dîtine. Li milê hekemiyê. Hevcar heram bî. Roja Xwedê Teala Osman daye zêdî serwançiya deva pê ve li ber berxa mezin bûye piştî çûye ber deva şûr hilnaniye ji xêna wê rojê pê ve. Zera kofirê Hecî Evdirehman bi ew dike. Ve. Kalo siwar bû û bi serê te li eylê kire qîrî. Xwedê nede şermê. Berê xwe dane rê. Şeva wan qediya di newala binê gaza rindolê de danîn. Di newalê de çadirê xwe danîn got bi xwe pê nehese. Gavê bû tariya mexrebê got xal bike tu serbest rabî. Wela serê bavê te ne hewce ye ku tu ji wir bêyî. Ku Xwedê hez bike. Ez ê nijdakî bavêjimê ku min keys li vî kurê kerê anî, ji xwe min anî û ku min nanî çika ez ê tertîbata wî bibînim eceba kesek li balê heye an tune. Kalo tariya mexrebê re 75 palewan tevî Ozman hilanî û berê xwe da. Hilanî çû nêzîkî kona go Ozman go çi dibêjî? Go Xwedê malik mîrat kiro. Vêga ti heyata bavê xwe de te şer dîne go leb serê bavê te ez xula min qismê şera nediye. Ê go Xwedê xaniyê bavê te dada. Xwedê wekîle Xwedê wekîle evî kurê kerê mihoyê lawîn birek hirç xweyî kiriye. Yeqîna te ji Xwedê bê bi şev û roj qedirê 50 60 heb hirçî ne. 50 heb şêrê wî hene. Derdê wî û gewrê ew e daîm êmlik û daîm wan êm dikin û wan av didin û ji rojekî wiha re. Xwedê xaniyê bavê te da daw, ma zarokê te serê te xwarine û tu ji xwe re li ber deva bûayî û tu ji xwe re li malka xwe bûayî mal mîrat. Ma ev çi kula te bû tu hatî şerê hirça qêmhotê we? Hema saeta pê bihesî yeqîna te bê serê hirça û şêra berdî. Yek kitekî ji we nayêle. Çiqa gunê min bi we tê law ê ku ez xulam em çav kirim. Çi çav kî got wela law ez jî çûm û Xwedê hûn jî çûn. Ev tevî kurê kerê Emoyê Zerê wisa kir. Ew ê bênamûsî min got reban rebena neyne, heyra bi Xwedê şer nedîne. Rebena nizanin. Qey ev şerê palewan e, şerê irça ye, ê şêra ye. Karî şerê çêra bikî Ozban got serê bavê te di emrê xwe de min navê wan bîstiye û min navê wan misa kiriye. Nexwe min şêra bi çavê xwe nedîye. Got serê bavê te tu bibînî tu bi rih nabikî. Ji xwe bê derd tê bimrî. Ê ku em çav kirin ez xula. Got la hûn kargûna bi çona malê baş bû. Ê got ez xula min bê Kurd herne malê. Got bi Xwedê ez jî ketime wê heynê. Vêga endam bûne diku. Dibê wisa çêkir ku kezeba wan qetiya temam bû şereşira wan ser piça aspaş xwe re mîz kirin. Bana nedîne tiştek re bana. Got lo la qey qedera Xwedê ye. Ez ê vî rihê qurbana we bikim. Xwedê ez ê bi we re bêm. Ez ê bi we re bêm heta hava kona û ez ê we berdim hûn nikane. Ew got axa vê derbê çavê me kona biketa. Wela bi serê bavê te sibûriya jî me zeft nedikir. Wela bi serê te da pêşiya qebla Ozman. Kalo berê wan da konê Xalid Begê. Heta anî rastka ber kona a gola û taveyî ve kon wan e. Oxir û felekê wê xêrê be. De la ez mecbûr me dêrim. Evî kurek kerê Emoyê Zerê xistiye bele. Hema qena wî jî piltî baş e. Wey Ozman got ez xulamê te me. Rebbê alemê bi emrê te re be. Xwedê Teala ewladê te bêne. Wele te vê derbê jî me xilas kir. Deka heta derbeka dî xweyî xwedê. Got na na bi Xwedê derbeka dî hûn nakevne van îşa. Xalbekî bi xwe çû diyaya te gan. Hûn ê êdî ji ku bikevne van îşa. Û kalo vegeriya. Ewan her 75 berê xwe dane rê ew ji xwe her çûne mala xwe. Kalo berê xwe da rê û li zerdê siwar bû panî da pişta zerdê bi serê zozanê rindolê ket. Pavehî ve Miho di kon de razaye, gewra 14 salî, şûrê wê di stûyê wê de ye, mirtal di ber pişta wê de ye, li ber kehêla Miho sekiniye û zînkirî, gem û rişmekirî, hazirkirî, tecîzatê herbê li serî ku hema tiştek biqewime, gewrê bê ha Miho, Miho qul be ser piştê. Daîm karî ev e. Belê. Gavê ku gewrê dêna xwe da reşek wa ji wir ve xuya bû û tê. Siwareke. Çawa ku ji wir ve tê ku ew çi kes e dengê kalo hat. Mihol mal e an na? Weyla gewrê got û caxê bavê min tefiya. Reb heqê Xwedê hineka apê min sîr kiriye miho çi bû. Eyla feleke dilem ji dila dilekî dîne Gave gewra 14 salî ve sewta şêra ja pê xwe bibîne Bi pêşiya pê xwe ve tê û xwe dizane dilezîne dike qîrîne Melê sola pêxo bi devê xwe ve diqedimîne Apo tu ji wê heya vê derê li ser çavê gewra 14 salî hatî Erê melekê mewtê îşev ketiye pêşiya te hatiye vê derê rihê kekê bibistîne Elyo alola. Dere kalor beno ca koror dünyaya varunda Emrade Aliye min çava dema Zera burune bejim alola Alolo khobra Erê gewre rebenê dilê min ji dila dilekî gelek yar dîne. Elbextê te Xwedê me mihoyê lawî li male anîne li male te li ber hespê sekinî û caxê bavê te tefyayê mal te bîne. Wela kalo apo serê bavê te geme xwe lawîn pişta çîta konde serê xwe datîne. Etizûka gazî wî sê kurê sake bila sola xwe lingê xwe xîne ji pêşiya apê xwe ve bilezîne. Xebereka min jê re heye ez ê jê re bêjim îşê min serê te û 700 bavê te zêde xelqê wanê lêviya min di newalê de sekinîne Eliyê min lola Elo lola Elo lola Elo lola Dere kalor beno tewca koro li dünya evarunda o Emrade Aliye bin çava demo Zera bimrune ve zevecim alola Gewre dibe apo dile bici dila gelekî dilekî har û dîne Ez ketime bextê Xwedê apê xwe wextê ku mihoyê lawîn Xwedê zane te bibîne. Gewra 14 salî yesîre Xwedê pê dizane quweta wê li ber apê wê timîne. Ez ê pîrekêm yeqîna te ji Xwedê bi emrê min 14 salî ye min bav û bira min hola wî ji xwe re dîne. Eger niyeta te tu min hola wî bikujî li bextê te Xwedê me. Bi çepilê min xwe lawîn bigire li ber çavê gewra 14 salî dilê wê nêşîne. Êle xencereka kole Caferîn qelbê keça pa keç biraka xwe nexe Xwedê zane dilê gewrê nexewrîne. Êle min xwe yekî bi tenê gelekî dilê min pê ve. Erê bila bi qurbana apê min be lê belê li ber çavê gewrê nekuje dilê gewra qîza kekê xwe nêşîne Eliyê Lola. Hey Elo Lola Elo Lola Elo Lola. Dere kalor bino uca koror dünya varunda o Emradi aliyem çavadım o Zerabunu ne vecim alola. Her kala dmelele gevre keçe marumet wa mekew. Agirê Xwedê li beyta mala bavê te ketê tu yê xencereka kole Caferî li qelbê apê xwe megire xira meke û Erê bila yeqîna te ji Xwedê bê miho Xwedê zane di dewsa bavekî de maye zilamek te kew. Erê tu zûka gazî miho ke pariyek îşê min pê heye destê miho ji zencîr û qeyda vekew. Erê bila yeqîna te ji Xwedê bê ku Xwedê Teala Rebbê alemê. Erê ji min re li hemû dinê bîne yeqîna te ji Xwedê bê ê Xalid Begê tevî hemoyê zerê eyla reş temam bi qurbana te û kekê te ke Eliyê min lola Ê Elo lola Elo lola Elo la Dere elo lola o kalo rebeno li dünyayê war winda o Miradê Eliyê min çava de ma o kula gewra 14 salî dilê Eliyê min de ma o Ez ê rabim rûnê heya serê xwe deynim ser kêrê kevirî bêjim Elî la o miho bira o. Weyla felekê dilê min ê ji dila gelekî dilekî dîne. Erê bê baba gewrê dilê wê gelekî bi kule bi derde weyla felekê bibirîne. Rebbê alemê padîşahê mîrê mezin ticara ji kesî re çep neyne xirab neyne Xwedê zane felekê li kesî wernegerîne. Erê ji cigerê gewra 14 salî tê te av û xwîne. Weyla li min karê apê min ê bi xwe lawînkekê bi min kuje. Ê gewra 14 salî ji xwe re yetîm û evda li ber derya bimîne Eliyê min ola. Elo lola Elo lola Elo la Dere kalor bino uca kor li dünyayê warunda o Hemradê Eliyê min çava de ma zêra bimrûnê bêjim xobra o. Weyla felekê gavê ka gewrê mal xirabê nezdike dilezîne û mîna barana buharê stira di çavê gewrê de dibarîne. Bi sê denga li mihoyê lawîn kekê xwe dike qîr û hewar û gazîne. Agirê Xwedê li beyta mala Elî bikeve hêja ûcaxê Elî kor bû Xwedê zana talanê Elî ji xelqê re ê bimîne êne gewra 14 salî Xwedê jî pê dizane piştî Eloyê bejin zina bi xelqê bimîne ê terç û talanê kalê apê mextiyarê xelqê tan û niç lê xistine yeqîna te ji Xwedê bêldivê derî sekiniye melkemotê kulê keko rabe rihê te bistîne elo lo lo Hello elo lo lo elo lo lo elo lo Derê karo li bino tewca ku li dinyayê warûn da Miradê Eliyê min çava de ma ez ê rabim rûnê Elî çi bû ez ê bêjim xomram. Gola bi agirê Xwedê mala bavê te keto. Kalo simbêlî sor bûne, serê lêvî girtine, ûcaxî tefiyaye, rabe ser xwe yeqîna te ji Xwedê bê hatiye ku te bikuje. Ê go gewrê La îlahe îllallah Muhammedu Resulullah. Apê min heqlî ye. Yek kurekî wî hebû, bara dayî belesebeb em birayê hebû dibûn darê misasê lê da Xwedê Teala qedera yê anî. Tê Rebê alemê padîşahê mîrê mezin warê Elî û warê Kalo herdwa şîn kir û careka di qurmiçan. Ê gavê warê Kalo tune be hema bila warê Elî jî tune be. Deyê te jî xwe em qismetê te li Xwedê ye. Madem kî apê me hatiye ser serê min û hewt bavê min. Kurê wî min kuştiye bila ew jî birayê te bikuje. Mihor rawî rabû ser xwe ser qot û pêxwas û berê xwe da pêşiya apê xwe. Gewrê got Miho got ez ê ji te re xeberekî bêjim. Birakê min. Vêga bîna wî teng bûye. Bi Xwedê derbekî li te xe te bikuje paşiyê bi her du desta li te li xwe xe û ê bigirî û destê xwe li ser çokê xwe xe. Kela mêra saetek e. Rabe bide qûna çiyê berê xwe bide rê û here. Xwe ji ber çavî winda bike belgî Xwedê Xwedê heta sibê te nebîne bênayî vebe. Got gewrê mar şewitî tu ji bavê xwe şerm nakî tu vê gotinê ji mihowê birayê xwe re dibêjî. Ma ne te derbekekê xwe dîtine. Eger îro ne apê min bûa, wela bextê Xwedê navbeyna min û te de bûa. Topa şemer û teya bigirta serkekê te ne xemakekê te bû. Lê belê ez çi bikim feyde nake. Destê min li ber apê min ranabe. Di dewsa bavê min de ye û min kurê wî kuştiye. Wela bersê qesem navê Xwedê yek bostekî tenê ez ji berî narevim. Xwedê bikim apê min min bikuje, qena hîç olmasa di dinyayê de ez rûreş bûme di axretê de şeperde nebim. Ez ê çawa ji ber apê xwe birevim? Berê xwe da rê serqot û pêxwas xwe bi dest û lap avête ser lingê apê xwe. Miho got li bê ev çi ye halê te sayê kurêsa. Bi nêrdê pêl mejiyê te bikim, yeqîna te bê stûyê te wekî cewrkekî kûçika ji nava polê te biqetînim. Kurê nehkera! Ka sîlhê te, ka çekê te, ka cilê te? Ev halê te xwe xistiyê. Got apo, ma ez ê sîlha qarşî kê li xwe kim? Ez ê destê xwe ji kê re bavîme sîlha? Ma kes li ber min heye ku ez destê xwe bavîme sîlha? Zatî min Elo kuştiye û tu jî wa hatî, tu ji wê derê heta vê pê bi pê gav bi gav li ser serê min de hatî. Eva stûyê min, eva şûrê te, lewra recakê min ev e, xwîşka min gune ye, pîrek e. Hîç olmasa tu yê min bidî pêşiya xwe bêxî newalê, tu derbekî li min bidî li qarşîlixa wê, qena hîç olmasa Dilê wê neyêşe. Rasayê kuresa got rabe ser xwe qey min te kuşta min kar bû te kuşta. Rabe xelqê rê û mişewrê tê te daniye ucaxê te tevana mala me şewitandine. Tu dêna xwe bide hemoyê zerê eva îro serê sê şev û sê roja heftakî wî qediya egît û û palewanê mila temam bi te civandiye. Barê di newalê de sekîne ez hatime xeber bidime xwe bidime te. Di hizra xwe de be xel hata te xelqê va gewrê jî ji qûna te qetan dirûço. Ho go apo ma ez berxê Elî me. Ez biraziyê te me. Ez gelekî piçûk im lê ez ji gewdê xwe gelek zêde me. Wela ada Xwedê canê min ketime ku apê min tenê ne di ortalixê de bî. Çiqa êla milaniyê temam di carekî vê heşkê kurtê ew Xalid Begê ji bavê xwe bibênime te. Lê wê ga tu temaşe ke li serê tepe tu li biraziyê xwe temaşe ke tu dêra xwe bide ku ez çi pelekêk bînim serê Xalid Begê û Emoyê Zerî. Rabe, rabe baz. Baz de sû. Hay ji xwe hebe û eva eço. Xalid. Ez ê temaşe li te bikim ku yek qidûmekî tenê Ez keskî di te de bibînim ez ê serê te wekî cewrkê kûçika ji nava polê te biqetînim. Apo got tenê xwe bide alî Rebê alemê nede şermê padîşakî mezin e. Xatir jê xwest û berê xwe da rê. Bi berê sibê ve got çing û li çadira Xalid Begê peya bû. Emoyê zerê xewf çavî nake fişke fişka wî ye Çawa mişkê ku ji ber pisîkê bireve. Ne kare bireve, ne kare here, ne kare tevgere. Zane ku îşî qediyaye. Paya bû, Xal Begê razaye gola razaye. Berê xwe davê, çoka xwe danî erdê, lingê Xal Begê danî ser çoka xwe, piyê Xal Begê mizda, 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 Xal Begê bi ser îşê xwe ve hat. Çavê xwe vekir, kalo ye. Kalo golibi. Got te çawa kir? Got tamam. Mala hene? Wallah kalo mala mere tinin. Evê ma anîne ê cerdêne. Got mala te ne ava. Eva ji bîra min çûbû qê bîra te jî nediket malxa ewa te mala xwe re baniya. Walla kalo ma mala naniye. Emre zerdê zane çî zerdê ye. Ma abo pê hesiya ji berê be. Kalo ne hewcê mala ye. Ema tu emir bike tu çawa emir bikê me wisa çêkin. Çi emir got wa îş qediya derbas bû çû. Serê bavê te îbadê Xwedê li balê tine. Te îbad li balê tine. Di xewê de ye, xewa şîrîn de ye. Heta ez hatim jî bi serê bavê te dora kona de çûm û hatime. Hevcar heram bî teyrîk li dora kona tine. De rabe ser xwe û siwara berde. Wele siwara dora kona zeft kir. Yanî hicûm kirine kon min dî qara qara zaroka dihat. Lê bi Xwedê ez zanim kuştin girtin ez. Ez bêm girtin. Panem gotiye wî bigirin wî nekujin. Min ji Osman Axa re tembî kir min got wî bigire. Wî nekuje. Ku ji bona ev destê xwe serî jê. Xal begê hema rabû ser xwe got Emo law rabû. Emo got ha û. Çawa Emo rabû qelibî ser pişta hespê çavê xwe revên ger. Heta derkete serê zozanê, kalo li vî alî wî alî çîrtka dide û dora Emoyê Zerê de çewtê. Ku nereve. Haya wî ila ji Emoyê Zerê heye ku nereve. Ka bavî gihaw. Mihoyê Zawîn kevirekî dînek daşê, li ber konê wî heye kevirekî bilind e ji xwe re her car serî li vêş dike. Gewra çardesalî çavê xwe kir kiriye, biskê xwe berdane, gulangê xwe şe kiriye, bîna lewentê jê tê, xwe kiriye weke kevokeka çardesalî. Hacî ji riya hecê ve bên perê xwe bêxine berîka xwe, raporê wan bi destê wan bî vîzekirî bî. Gavê gewrê bînê bin ji heca me ev e. Li ser kevirê dînek daşê daniye. Got gewrê tirkekê xwe temaşe ke, bila Xalid Begê jî li te temaşe ke. Ozman ji berî ye. Ozman çorî ye. Û tu dêna xwe bidê, nêga derbê kêkê xwe tê bibîne. Qelibîne ser pişta hespa bi gaza rindolê ketin. Kala dibe lala xali vegê mîrê min hatiye rabe leşker lezîne. Agirê Xwedê li beyta mala bavê keta gumamê girtiye çavê min dûmanê Xwedê zane qet nabîne. Lê belê kevrê dînek daşê li ber konê Mihoyê navîn bilinde yekî li serî tavê daye diçirsîne. Ew bînayê gewra 14 salî lê dêna xwe didimê çewta siwara li dora kona xuya nake yek tinîne. Êla wila dizan wextî qada dilê min de îro serê Xalid Begê bi pişta Xalid Begê ve bigire. Êla her sê jinê Xalid Begê jî bi kalo bimîne aliyê min ola. Alo la la alo la la alo la Dele karara beno tewca kora li dinyayê warûnda Hûn çawa biradê Eliyê bi çawa de bo ez ê rabim lûlê bêjim Elî lola Emo go xal bigê tu dî. Xal bigê li ser milê xwe fitilî xal bi çi dibêje? Ere kala digo Xalid vegehîne ser mijara bibirhîne. Ez ê li wextê te Xwedê me dilê bi bi kule bi derde bi kedere bi birîne. Ji birînê me erdala Xwedê têtin av û xwîne. Ez çav bi wîsê kurê sa dikevim li ber kehêlê waye sekiniye bi hez dike dibe û tîne. Kezeba min şewitî agir tê dege kezeba min dikelîne. Ege xeberdanê paşo maşo ji devê min derkeve li bextê te Xwedê ve til qisûra min meyze neke qisûrê li min nebîne. Ez extiyar im yeqîna te ji Xwedê vê quweta min tinîne. Eger bextê te Xwedê ve tu zûka cerda siwara berde 23 kurê sa ji min re bîne. Bila gewra 14 salî secara bimbarik ve bi Xalid Begê Mîrê mila bimîne elgê min lola Hey alo lola alo lola alo la Dere kalo rebeno tewca koro li dinyayê war winda o Miradê elgê min çava de ma o ez ê rabim rûnê bêjim elo la o. Wala kêra te îster Xalid beg tê xalo. Xalid begê ku hemû şîî nezanî. Serê bavê te qet aqil jê re tune. Zehmet e kezeba wî şew. Mala hîn îlak bûye. Xalid Begê bi sê denga gazî dike kalo rebeno hîne sedimî cara bi min hîne. Qe tu dibê Xalid Begê ne kurê Elî Begê ye Xwedê jî pê dizane mîrê min laye Xwedê zane bext û sozê li dor tinîne. Wela serê bavê te kim çawa dilê te keliya ye agirê sêlê tê de ye ew agir di nava Xalid Begê cergê min dikelîne. Êde tu vêga derbê mîrê xwe yê zirav Xwedê zane li vir bibîne. Ez ê li kerda sora berdim ser min xwe lawîn min xwe lawîn min dest bigirim. Yeqîna te ji Xwedê bê bavê ji pêxêra hez pê vega min xwe lawînê ji te re bînim. Bila yeqîna te ji Xwedê be tu çawa pê dikî bibe pîrfatke bila kezeba pîrfatke jî rihet bibe ku soz û bext û qirarê mîreka Xalid Begê bi cî bîne Eliyê min o la o hê elo lo la o ho ê ê elo lo la o ho ê ê elo la o. Dere kalo nema o o kalo nema o Miradê Eliyê min çava dema o Kula gewra 14 salî dilê Eliyê min dema o Ez ê rabim rûnê bêjim elo lao. Kala diga Xalid Begê bextê te Xwedê mezê wakim 120 cara bim wakim. Wellahı bila yeqîna te ji Xwedê bê ewan emayê qedrê pênc deqa ji me re mayê di serê darê rimê xweş li bakê. Wele serê bavê te gimegere bê alemê min re rasilîne. Ez ê li cerga xwe zeba Xalid Begê xim Xwedê zane ji nava ewî jî dakê. Eger tu yê bawer nakî ez sê jinê Xalid Begê zê wekî kevokê kedî li kêleka xwe dînim. Ez ê jina Emoyê zerê Xwedê jî pê dizane bi darê zorê el mihomarkê em elala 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 Nere kala rebeno tewca koro li dinyayê war winda o Humradê Eliyê min çawa deva o Dê rabim rûnê em bêjim elo la Gote dî Erê gote ba nedikir. Kala di kala ra Xalid Begê leşker û ka bilezîne. Eva îsa serê çar sala ye dilê min bi kule bi derde bi birîne. Neva em nêzîkî vî teresê kurê teresa bûn serê hespê berde zûka vî kûçkî ji min re bîne. Ez ê bibe ba pîrfatkê bila serê mîna cewrkê kûçkê ji nava polê wî hilîne. Li bextê te Xwedê me gewra 14 salî zûka ez bibînim li ber singa Xalid Begê êdî mirin emrê îlahî ne. Mele Rebê alemê padîşahê kerîme belkî ewladekî ji Xalid û gewrê bibe. Ege ez tu nebim Fatê xweyî bike Xwedê jî pê dizane extiyar be hestî kêvê li ser pişta xwe ke. Ege dî ji bona Xwedê nêle tabê bibîne Eliyê min lo la Hela Xwedê goşî tine re bibe. Ê willa. Bêş bûye. Bibe perê me dike mo ses perê. Çak wisa got Xalid Begê hema ji cî hicûmî nava konak. Perê bile. Ku ji cî hicûmî nava konak kir mihoyê lawîn qelibî ser pişta hespê û ji nava konak re biya. Xalid Begê got nela te wila bi serê bavê te heft rih te ve bi rihê heşta tu ji wir nabî. Hema xwe aciz neke. Ê gewra 14 salî dibîne serê tavê dagê ji rojê zaftir çirsîne mal mîratê. Xalid Begê serê hespê da ser pişta miho haya Xalid Begê xweş kalo tune li pişt kalo li pişte. Ew çawa ewî serê hespê da ser pişta miho û kalo jî da ser pişta Xalid Begê. Xalid Begê bi xwe li gewrê û li miho dirêne, çavekî wî li gewrê ye û yek li miho ye. Û kalo jî li pişt sekiniye, ha ha serê rimê bigêje rayê qonca Xalid Begê. Belê felekê dilê min ji dila gelekî dilekî har û dîn e. Miho elawîn kona vale dike meydanê ji Xalid Begê mîrê zirav disitîne. Emo êzerê diya vî kurê kerê wî ji tajiyê girtiye çavê xwe revê digerîne. Erê kalo li ser zengoa zêrî disekine heya Xwedê quwet û birî didê rimekî nava pola Xalid Begê dixîne. Ez qurbana rimayî. Weyla felekê serê rimê bi cerga wî dikeve di sing de davêje gavê rimê jê dikişîne û xaşika kezeba gemal xirabê Xalid Begê tevî pişka reş û spî bi darê rimê vedertîne û Bere dibe mişîna Xalid Begê li ser pişta bozê rawan dihedmîne. Erê bi sê denga li mihoyê lawîn Xwedê zane dike qîrîne. Erê sê kurê sadiya vî kurê kere wî ji tajê girtiye pêşiya wî bigire û bigêje kona yeqîna te ji Xwedê bê ê koka te apê te bîne elgê bilo Derê kala li bino tewca koro li dinyayê warûnda De kula a gewra 14 salî dilê elgê bide ma ez ê rabim rûnê bêjim elgê bido la. Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî har û dîne Heyman xirabê min xoyê lawî mînaye gurekî ji gurê sibatê agir bi beyta mala bavê bikeve ve bixwîne. Gavê ku xwînê dibîne ji wî kirî daweta bavê wî ye heft kura diya wî û bir heft bira jê re veretîne. Erê mal xirab e pêşiya emo êzerê digire sibha ji hikmeta Xwedê re wekî teyrê berate emo êzerê di pêşiyê difitile difirîne. Wela felekê dibe miîna Xwedê jî pê zana miho extiyar e. Hê quweta wê tune ya vî kurê kerê tu bê qêşta jê standiye. Erê ji mihoyê lawî nefera wî birî Xwedê jî pê dizane pêşî jê distîne. Hê berê xwe dide kona Xwedê zane emoyê zerê dilezîne elgê milo leo. Derê kalo re beno tewca koro li dinyayê warûn da o Homra dê elgê min çava de va o Ez ê rabim rûnê bêjim elo lo la o. Erê kalo bi sêdenga gazî dike bi hola wege sedivî jana bi min wege Bila yeqîna te ji Xwedê bê min got qê tu kurê Elî lê belê navê havênê Elî bi te re tinege. Erê se kurê sa tu dibînî mihoyê xwe emoyê serê di ber te de derbas bû mîna teyrê berate. Xwedê zane vêga bigêje qarşiyê kona ava germ dike ava serê min û te ye. Min digot qey tu kurê Elî lê şev yek û diz hezar ji Xwedê pê ve nizane diya te çî girtiye yeqîna te ji Xwedê bê qam û qidûmê te şikestiye nayê li ber te gew. Erê se kurê savêga emoyê zerê bigêje nava mala Hiqê Xwedê jî pê dizane ez melekil mewt im ez keme nava konê reşê erebî bi fesadî bikeve navê hi bila yeqîna te ji Xwedê bê ûcaxê mitafiya xirab û mala te ye erê qê emoyê zerê di ber te de dibore seyê kurêsa tu dihêlî ji diya xwe re mêrê diya te ye elo lo la Elo lo la elo lo la elo la Derê mal xirabo kalo re bino tewar ço warunda. Miradê Eliyê min çava dema dê rabim rûnê bêjim elo law. Apo dibe dilê min ji dila gelekî dilekî ha erûdîne Bila yeqîna te ji Xwedê bê Xwedê zane ki hêla Emoyê Zelê Hemdaniye Meşhaniye Hêle çar salî bozî beyarê hêja kemla xwe dibîne. Bila yeqîna te ji Xwedê bê 21 sal e li ser pişta bozê ye kalo li ser piştê herb kiriye quweta wê timîne. Wela bila yeqîna te ji Xwedê bê didim nadim zengo elxab kêzikê bozê didim yeqîna te ji Xwedê bê dikim nakim toza vî kûçkî li nayîne Eliyê min lo lo Elo lo lo Elo lo lo Elo lo Dere kala rebeno tewca koro li dinyayê war winda Miradê Eliyê min çava demo zê rabim rûnê bêjim elo law. Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî ha erûdîne Rebê alemê padîşahê mîrê mezin ji kesî re xirab neyne zincîra kesî jem xaliqê alemê ji xeyna emo pê re neqetîne. Amîn. Belê kalê mal xirab ew gavê benga 14 sal ya li bîra xwe tîne Zengoyekî li qafê xwe dizane li xafikê zerdê dixe hûr dimeşîne Herê li pêşiya Emoyê zerê difitile Emo la tu melev te yeqîna te ji Xwedê bê tu wî rihî ji vir nabî filta te tinîne Emo berê xwe dide gaza rindolê bi ser mihoyê lawîn ve direve filta wî tinîne. Erê kalo li ser zengoyê disekine rimekî li nava qolincê dixe tiştek bi emo nake. Lê xaşka kezeba wî bi darê rimê ve distîne qîra we ji Xwedê be roja heşrê emoyê zerê dibe bi kafira re heşr bibe îmana wî tinîne Eliyê min o la Elo lo la Elo lo la Elo la Dere kala rebeno tewca koro li dünyayê war winda Miradê Eliyê min çava de ma o zêra bimrûnê bêjim Eliyê min o la Weyla felekê gavê ku emoyê zerê dikuje dibê mihola hîne bi min hîne. Qê Rebbiyê alemê padîşakî kerîme hekî rast be zewala wî timîne. Eger tu çiqa pîs bî Rebbê alemê qismetê te jî bişehîne. Dezuka kurê bileske xwe bi konê Xalid Begê mîrê zira mîrê Milaniyê tu bigîne. Her sê jinê wî ji kalê apê xwe re bixemlîne. Sê çar rojê me biqede bê mar em ê ji xwe re xwe keyf û henekê xwe bikin belgî Xwedê pîçekî ji me zêde bibe navê Eliyê mişîn biker wir bimîne. Weyla felekê li konê reşê erebî kalo dikir qîrîne. Ê dilxwazê kalo bûn, ê xêrxwazê kalo bûn, ê ku nexêrxwazê kalo bûn ji xwe ji tirsa deynekirin. Ê ku xêrxwazê kalo bûn got ji xwe heq ev bû pîroz û secara bimbarik be li ser mala Xalid Begê rûnişt. Her sê jinê Xalid Begê li kêleka xwe datîne felekê xwe rê jî pê dizane gelekî xayîn e. Rebê alemê padîşakî mîrê mezin xwe hêdî pê dizane jina Xalid Begê 21 salî ya piçûk li ber singê xwe datîne. Padîşakî mîrê mezin ewladekî dê navê Eliyê xwe lê datîne. Weyla felekê 14 15 salî be gewra 14 salî li Eliyê xwe dêrî pê dizane miradê wî pê digîne. Êle li ser mala mila rûdine hêja reîsîtiya mila dike bi miho kalo dimîne. Ez ê ji wir ve hatim bila serê xalê min ê Neşet sax be cemaeta li dorê rûniştîne Eliyê Lola. Te jî xalo. Lola Elo Lola Elo Lola. Xwedê emrê Mehmed Emin dirêj ke înşallah. Derê kalo li bino tewca koro li dingayê wan Miradê Eliyê min çawa dema o zê rabim rûnê em bêjim elo la oy. Mele Hemû xwedê derkand.